Rahmanirrahîm Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Temaşevanên ezîz di bernamak nû yek ya bi navê Eşîrên Me em dîsa li pêşberî we ne. Îro di bernama xwe de em li bajarê Mêrdîn, navçeya Qiziltepe, em li gundê Mewîjo ne. Gundê Mewîjo gundekî bi navçeya Qiziltepe ve girêdayî ye. Teqrîba 20, 25 kîlometre, 17 kîlometre. 17 kîlometre dûrî bajarê Qiziltepeyê, dûrî navçeya Qiziltepeyê. Hudûdê Sûrî jî nêzî, li başûrê wê Sûrî pir nêzî hudûdê gundekî. Îro apê me yê Hecî Kemal Ertaş rîspiyê gund, serokê gund deriyê xwe ji me re vekir. Mazûbantiyê niha ji me re dike. Em li oda wî ya gund in ji bo bernamê, ji bo hevpeyvîna bernamê. Apê me Hecî Kemal Ertaş deriyê xwe ji me re vekir. Niha em jî li oda wî rûniştî ne, em mêvanê wî ne. Hûn hez dikin di bernama eşîra me pirsê ku berê jî di ji eşîrê cuda me kiribû li oda apê me Hecî Kemal Ertaş em ê jê bikin, em ê bizîvirin ser apê me Hecî Kemal Ertaş. Hecî Amca Xwedê ji we razî be. We deriyê xwe li me vekir, we mazûbantî kir, we me kir mêvan. Xwedê ji we razî be. Rastî em jî li ser navê xebatkar û nûnerê televizyona rehber em dilxweşiyê xwe em tînin ziman. Selamê wan jî me ji we re anîbû. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we razî be çavê wan êş. Hûn hez dikin ewil yanî em xwe we nas dikin, temaşevan we nas nakin. Xwe bidin naskirin yanî kerem bikin. Ez Kemal im, navê me Kemal e. An hat bê Hecî Kemal. Belê. Te got erê. Û hinek jî meletiyek me heyî muxwendinî yanî ilmê erebî xwendî, min Sûrî xwendî, çar pênc sala sê sala li Sûrî ma me. Di elî altiyê de li Sûrî min xwendî. Yanî we serf û nahw. Ah, serf û nahw min xwendî. Belê. Bi xêra bername ez elîmîm veyakî. Yanî me bin seyda jî. Hecî Kemal. Xwedê ji we razî be. Navê Hecî Seîd im. Bi navekî kurt, bi navekî şîk bê Siû. Ez navê Seîdê Mela Elî me. Em ji me wî jî. Yani kalkê we jî Mela bû. Ah, kalkê me jî Mela Elî, Mela Elî. Seîdê Mela Elî. Ez Kemal im, navê Seîd, Seîd layê Mela Elî ye. Ê gundê me Mewîjo ye. Ji 1939ê de ev em hatin vî gundî. 39. Yanî em hatin berê malek lê bû, çeçan bûn, çerkez bûn. Çerkez bûn. Malek bû. Îja ew çerkezana ya miltecî bûn. Rabû wê çaxê got dixwazî vî gundî tu li vî gundî dimînê ya pe erdê wan jî li Qiziltepe hebû du dolim. Got ya tê wira wazgêş bikî ya vira. Got babo ez Qiziltepe wazgêş nakim mala xwe bir em man li vê Yanî dewletê jê got. Çima yanî Ê got li vê vira got du heb erd ji te re nakin. Ya tu li vir yê Jêr zêde dîtin. Wextê teqsîmatê got. Belê. Got du dolim erd miltecî bûn. Teyî çeçan bûn, çerkez bûn, hatibûn. Ji Qafqas hatibûn, ji kî derê hatibûn wê deraya erd dabû wan. Î hatibû vira jî cot mot dikir. Ca wê çaxê kalkê min jî bi koçerî hat, pez. Aborî wê çaxê bi heywan hebû, pez hebû. Li vê dera konê xwe li vê dera vegirt. Bîrek kola bû. Rabû kalkê min ew bîra jê kirî, jê perê wê dayê û ma li vê dera. 1942 de kalkê min çû rehmetê. Rehma Xwedê lê be, Xwedê Û em li vê dera man. Aîla me ji wan re dibêjin mala ferman. Em necarî ne. Belê. Eşîr Kîkan e, qebîl necarî ne. Belê. Eşîr kîkî ne, qebîl ne carî. Yanî hûn karin hundir wê vekin ji bo temaşevanê me eşîr û qebîl û kîkan û xeleca û necarî. Kîkan berê kîkan bölge ji vê bölgê re kîkan xeleca nedigotin. Bîl axere çemekî zirganê di vê dera re çûn wek du axa çêbûn mala Dêwit Li wiyalî axatî kirin, li vê dira jî axatiya kîkan hineka kirin. Ewilî sarxwana bûn. Axê vê bêlga me kîkî sarxwanî bû. Piştî Sarxana çûn hêlekê ji xwe ka çûn wiyalê nuha li mentîqa Dêrikê ne. Li sê gunda ne. Mala Ristên hat li vê dera hukm kirin. Mala Risten. Hecî Ebdilqadir li Girbeşkê bavî wî Mehmûd bû, apê wî Mihemed Elî bû. Mala Temê ji wan dibêjin. Ewan axatiya kîkan wan kiriye. Em jî gundê me jî necara Şop ser wan bû. Ser heve 5-6 gundê necara hene. Kilêbînê heye, Zorava gundê Topa jê dibêjin navî Zorava yê, Mewîjo yê, Çîplax ê, li hêla alî Urfayê Xanê yê, Ebês ê. Yanî ji xeyrî Qiziltepe li hêla Urfayê. Li hêla Urfayê sê çar gundê wan hene. Heya sê gund çar gund e. Xanê, Ebês, li vî alî Çîplaxê yî û hinek li Beşik in. Yanî wer belayîbûyî. Şeş heft gunda belayî bûn. Belê ema hecî ew gundê gundê we yî belabûyî. Mesela Bernavê we soyadiyê we Ertaş e. Erê. Giş yek in soyadiyê Na, na. Her bavikek soyadiyê wan ayrî. Belê. Her bavikek soyadiyê wan an. Ê mala nuha ê mala Kilêbînê Yilmaz e. Belê. Ê Zorava Yilmaz e. Ê Xanê Yilmaz e. Belê. Ê ê Çîplê Qorhan e. Belê. Qorhan in. Ê Ebês Qurt in û û Ozgul. Ozgul in. Muxtelif soyadê wan hene. Rîspiyê wan kî? Rîspiyê anha jimartin. Her gundek û rîspî malbatê heye. Gundê anha Ebês em ê ji wiya dibên. Gundê Ebês Hecî Şêx Mûsma heye, Hecî Hesen heye, Hecî Qasim heye. Te gorê layê apê hev in evana. Hecî Qasim e, Hecî Hesen e, Hecî Mihemedê Hecî Naîf e, evana yaşliyê wan, yextiyarê wan. Li xanê Hecî Dawid heye, Hecî Dawidê Hecî Mûsa. Hecî Elî bû çû rehma Xwedê lê be, Hecî Ezîz çûn. Ewana bê mewîjo ez im, mesela yanî yaşlî ha. Belê belê. Em heft neh biran in. Kilêbîn? Kilêbîn jî anha li wê deraya Bavkê wan yek in, sê çar hebin Ehmed heye, Hecî Ehmed heye, Brahîm heye, Sadûn heye. Birê Sadûn biçûk jî car di min sed îlerî gelanê wan ew e. Û meznê Necara li wir in li Kilêbînê. Asîme olarak paytext, paytexta Necara Kilêbîn e. Giş ji wir belav bûn. A giş ji wir ava bûn, ji wir. Ev bavkana giş ji Kilêbînê bela bûn. Ema hecî têkiliyê we xwe bi xwe ê eşîrê. Mesela ev gundê we jimartin pênc şeş heft gundê necaran e. Erê. Yanî çûn û hatinê we, pêrgê we di dawa di, bi hev re. guna di, şûna di, Evet, evet. di kêf û şahiya di. Di kêf û şahiya. Yanî ew tifaq hîn berdewam dike. Heye dewam ew kêf û şahî, ew serdan, teziye. Însanekî yanî wexta zarok yanî însanê Ewladê xwe bizewicîne, di daweta de, di seyrana de, di îdiya de mevdû dibînin. Ne mimkun e. Ava do teziyek li Ebês bû, li vê dera 60 kîlometre bû ez çûm. Li wê dera ya em man me hev dû dît, em bi hev şa bûn, em car din hatin. Îca necara eşîrek Em ê bêjin vêya em xweş nakin. Belê. Necara yanî eşîrek qebîlek vekirî destê wan vekirî. Belê. Destê wan vekirî yanî çawa çavfirene ala mezinekî necara hebû Hecî Hemo rehma Xwedê lê bi. Miriyê we jî. Miriyê hazira bi wî bijî. Ê we jî. Yanî örnek bû. Yanî erê li Kilêbînê bû rehma Xwedê lê bi însanekî sexî bû. Nanî wî di îdiya de, mêvanî wî pir hebûn, diçûn, dihatin. Însanekî xwanê bû, însanekî e. Yanî bi sexîbûna xwe, bi mêvanperweriya xwe. Yanî mêvanperwerbûna xwe û bi sexîbûna xwe meşhûr bû. Hemê Elî meşhûr bû. Ne vêya ez xweş dikim, sibê hinek li vê programê binere bêvî ya ji xweş. Hemê Elî însanekî wa bû. Wijdanen em dibêjin an hûn suala tişkî ji min dikin ez bêm ez baş im û hevalê min way na. Eûzû billah. Îxtiyara jî behsa wî dikir xwe min jî bihîst gelek civata. Û kîkan ekserî kîkan jî giş merdin. Temamê wan merdin. Anha kîkan Şukurî henê, Simêlî henê, Omerî henê, Hîskî henê, Necarî henê, evana jî giş herkê Remakî henê evana eşîrê wan Qebîlê wan, însanê wan xwanê giş misafirperwen in, însanî zeka yanî anha tu kîjan oda wan bibînê wek fakulta yî yanî wê bi vana werê zanan in mezûnê bi ji fakulta ne. Ew oda wek berê digerin? Na, oda nema. Yani li cem we jî nema? Nema, li cem me jî nema. Tu emî min were jî min got programek me çêkirin. Berê mêvan dihatin Hecî Efendî, Îstad mêvan dihatin çar, pênc, şeş, heft, deh heb dihatin. Livîn di hundir nedima em li gund li vîna digeriyan. Wellahî şexsen ana belkî 20 bedil livînê me hene bi şeş mehan nehatine danîn. Belkî ev neslê nû dibe ev bûne emel. Ev bûne emel û difiroşin hinek difiroşin. Li bin yanî berê başqe bû nuha ema anha îmkanê nuha pir bûne ji wesayîta ji abo yanî ji xwarinê ji îmkan hene lebele lezet ne weka berê bû istaz. Yanî mesela berê em em ji Qiziltepe bihatana em ê muheqeq şev li vir Şevder li vir diman. Erê. Şîr muhebbet jî çêdibû. Şîr çêdibû. Şîr çêdibû. Cî wê dihat danî. Sibê radibû taştê dixwar te guherê. Bima şevek dijî dima. Ne dima Gundî lê vedixewiya. Gundî vedixewiya hevdu nas dikirin. Mîsal diba dengbêja dikirin. Hinekî wilo dengbêj te dî wek Hemî li vir Emo Hecî dengbêj. Dengbêj welleh nemane. Yanî li vir li gundê derdorê. Na na neman. Berê Şêx Musê Elê Gado hebû. Rehma Xwedê lê bavê min dişand pê du ro sê ro li vir dima. Dengbêj bû. Dengbêj bû. Şêx Musê Elê Gado. Ezedîno hebû. Ezedîno hebû. Ezedîno jî rehma Xwedê lê be ew jî dengbêj bû. Miriyê we jî be. Ezedînê Mela Îsa. Yanî ew civatê berê demekî li Mewjo jî nemanî. Erê na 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 ode nema nema. A na her kes li mala xwe û cem zarviyê xwe û cem filan. Ay ayde yilde filan ça insanek dagere ew baş e. Lebele ne wek berê ne wek lezeta berê yê ne wek çîka berê yê. Berê mêvanê te bihataya te guherî. Tu pê kêfxweş dibû. Ba gundiya. A pê kêfxweş dibû. A na dibê ama zû zû rabaya biçiyaya. Rast. Yani zû zû raba biçiyaya. Belê. Ja vir ba yani berê baş xew nuha baş. Belê. Erê wala berê lezeta. Behsa kîkan kir hemû hecî yani kîkan di pê rogo bû xereca û kîkan ew tev kîkî bû. Tev di kîkî bûn. Yanî ev eşîre eşîrê bölga me şo got dudun yek Tabii ki İsmail Ağa rehma Xwedê lê bê. İsmail Ağa rehma Xwedê lê bê got eyn kalkê tey Mela Elî jî em tev diçûn me wê çaxê ji wêran şarê tej dikirî te jê kon. Te jê kon li Urfa li wêran şar difirotin. Got em ji wê dihatin Hisênê Qencoşan avêt pêşiya me. Got hûn ji ku ne? Ji kes in? Got me got wela em kîkî nin. Got vegerin. Wê çaxê mezinê Azîza, Hecî Dewrêş, du pîrekê wan me'er kiribû, qîz û dê. Yek dabû layê xwe û yek jî wî me'er kiribû. Ev ya ku. Ê mala Hisênê Qenco. Ê mala Hisênê Qenco. Got rabû em her du jî girtin ez û Smaîl Axa û filan gotî gerek wek rehîn ha. Dawa min ser we ye. Axir got dê û dê heya ji nav kîkan cewab hatin em berra. Kîkî û Xelece erê wa Hisênê Qenco Hisênê Qenco û Kîkan jî bi hev re mucadela kirine. Em wê ya tev nadin. Ew ya Xwedê Teala înşallah qepat bike çû heya temê jî eyn temê xwe di wê dawê de wenda bû. Temê bavê kalkê Hecî Ebdulqadir. Belê. Di wê mucadela Di wê mucadela wan de wenda bû. Heya du hesp jî di bin temê de hatin kuştin. Du hesp. Qîmetlî bûn. Du hesp wê çaxê di bin de hat kuştin ew jî hat kuştin. Temê kalkê Hecî Ebdulqadir a. Îja Hecî Ebdulqadir jî axakî kîkayî şêrîn bû. Rehma Xwedê lê bê. Îsa çû rehmet kir. Însankî sexî bû. Însankî di mala xwe de tu carî ewî bi tenê nan nedixwar. A tev îşçiyê xwe tev mê yanî ille bi însanan bixwaraya. Erê welleh. Xwedê rehma xwe lê Xwedê cî bi cennet ke. Hecî Emo Hecî we behsa we got min li Sûrî xwend. Çawa hûn çûn Sûrî yanî ew çax mala we li wir bû? Na mala me ne li wir bû. Vê deraya ji bo xwendinê em çûn. Ew Seydayê Şêx yek li vê dera mellê me bû. Feqetî melletiya Remezanê dikir. Got heydê tê bê em ê tev de herin. Bavê min jî bêxatiriya min nekir. Min got wele ez ê bi bi Nîzametîn re nuha li Urfayê yê. Li wê re sax e mele Nîzametîn. Mikslî bû. Ji Miksê. Ji Miksê. Anha Îstad Heçî ev Heçî evê alim, feylesûf, însanê wilo çîk ji vê ji vê ji vê hêla Cizîrê derketine, ji Miksê Feqê Teyrayê. Yanî dergûşa ilm. Dergûşa ilmê. Ji Miksê Feqê Teyra bû. Ji Melayê Cezerî ji Huseynê Batî xwediyê Mûlda Kurmanciyê Melayê Ehmedê Cizêrî ji Cizîrê bû xwedê rehma xwe lê ket çû min ser qebira wî jî Memozîn ev evîna bi eşqê filan ji avan hat bên dengbêj dibêjin Memozîn Memozîn lawê serkarê bîr bû. Çîkayî min xwedî diyo a Ehmedê Xanî çêkiriye a Ehmedê Xanî çêkiriye yanî ew heyata wî. Dibê niza Memo ji ku yê û filan Zînê ji ku yê hal bikî na. Memo lawê serkarê mîrê. Layê baş xulamê wî yê. Hezim nekirî gi bidê yê. Hezim nekirî gi bidê yê li xwe dananî gi mîr bidi layê xulam. Serkarê mîr xulamê baş xulam. Ê yekemîn. Yan e ê yekemîn yanî ê serkar ê wek gi wekîlî xulam. Lawê wî bû Memo. Îja Li xwe danî nanî dibidêyî. Îja ev bûyî mane, beko jî bûyî mane. Û ew çîka wan evîna wan derbas kirî bûye eşqê şûyê. Îja beko bûyî ma çîk ji wan re bûye engel nexwestî hezm nekirî. Heya gelek carî beko jêr wilo çî kirî. Îja vana kitaba wî ye yanî wilo ne Ehmedê Xanî wî. Ehmedê Xanî jî niha meqbera wî li Beyazîtê, Doğu Beyazîtê. Însanekî feylesûf e, însanekî hem jî çîka wî wilo îja anha ev feqê teyra av sekinandiye îslam. Yani ey av û av ava zela. Rast. Kê radike zikrê bê hal bê bê sekine û bê rahetê. Belê. Av sekinandî ew jî niha meqbera wî li Miksê. Hûn ji ber in ew şehra wî. Walla ez hing. Ê ka ê hûn ji ber bêjin hela ka. Îca Feqê Teyra li Miksê niha meqbera wî li Miksê yê. Û a Ehmedê Xanî li Beyazîtê yê. A Hisênê Batî zaten xwediyê Mûlda Kurmancî li wir ê. Yanî evana ev giş menbea ilmê di vir yanî ji vir derketiye. Yanî Û behsa Miksê û Mele Nîzameddîn kir li ser wê ya wan. Miksê hevalê min. Îja ji bo wî ha wî ez ez û wî çûn Sûrî du sala li wir man. 1956yê de. Belê. Em li wê dera bûn. Ew ji wê çayê qey di emrê we wî wek hebû. Ev wek hebû. Yaşê min de ana ew jî sal. Ji li wir we serf û nehw xwend. Me serf û nehw xwend du sala em man di pê re em hatin Pîrmîrê me Pîrmîrê xwend. Cemsedayê Mela Ebdurezaq. Mela Ebdurezaq rehma Xwedê lê. Çaxê Pîrmîrê û rehma Xwedê. Êway. Ew berê çû Cemsedayê Mela Xelîl. Belê. Anha li Stenbolê yê. Cemsedayê Mela Xelîl anha di. Gunenç. Gulen. Gunenç. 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 Xelîl Gunenç. Pirtûkê wî yanî kitêbê wî. Erê kitabî yanî. Tê vê dera wexta tê ille bar dikir dişîne pê me. Ez feqîr im. Îja Emo Hecî ez vêya bipirsim. Ev hevalê we keremdar bi. Ê hûn tev di derketin rêwîtiya ilmê ew çûn bûn mamoste. Çima ê we qey we xwe axatiye we dest muxtariyê kir loma hûn yana çunkî we jî xwest jî ilmê. Erê heya 58ê jî min dixwend. 1958ê ez bûm esker. 58ê ez çûm eskeriyê ez hatim di pêr min hew xwend. Bavê min jî wilo ez bûm çîkî min kar jêr dikir yanî Bi pê re. Qey ji te pê bi tune bû? Belê hebû. Hebû birakî min yê ji min meztir hebû. Ê hekî wa yanî me. Ê ber bi çav. Ê ber çî dikir. Rabû îja li wê deraya terektoran me kir. Bi pê re ez bûm muxtar. 38 salan min muxtarî kir. Di 83 de min kir û çinciyayê de vê donemê de min dev jê berada. 38 sal 39 sal tişkî wer. Belê. Hûn emekdar bûn. Emekdar bûm. Îja Memo me Adîna Memo gelek niha însan hene filîm milîma çê dikin mere wa wan nerê kur û mere dibê vana yanî o filîmê Memo Zînê û filan. Esas gerek mere çi bibe mere çîka wê zanibe. Mere heqîqetê zanibe dûr mere pê meşgûl bibe pê biştexile. Îja Memo La wek min got ke lawê serkarê mîr bi ya hezim nekirî ki bideyê. Heya gelek şert avêtine ber wî. Pê dernexistiyê. Îja heya evaya jê got ez ê vê çîka jî ji te Kerem ke, bêjî kerem ke. Mamo piştî mîr jêr dibêje dibê ka dilê te di kê de heyî ez ê ji te malê bidim ez ji bo te bînim. Divê na fedî dike dibêje. Beko dibêje. Divê mîrê min min dîye ya me muhebandî. Gêjek ereba yî lêv deqandî. Serta bi piyan reş in wekî qîr. Ne laiqê behs û xwestina mîr. Belê. Wala pir herikbar yanî. Memo jî ev peyva gi Beko kir tanê. Dibê tanê di Memê wer wereng eser kir. Yek yek carê ji eqlê bê xeber kir. Piştî ev tehn lê nexist, Memo pir tehde lê hat. Kir der. Got mîrê min ne weye wekî wî gotî, heçî periya dilê min sotî. Gerçek nazik û nazenîn e her çende melek bi navê Zînê. Wexta ku werê got, got navê wê Zînê yê. A dilê min tê de heye Zînê yê. Dibê rabûne Memê 200 xevefer. 200 heb rabûn û gotî rabûn wî bigirin. Dest û nigî pest bigirin. Dibê çaxê Tajdîn qebûl neke. Gotî heçî kiriye hakimê me ferman em nabin mani'ê tu hukman. Bira ew cezê bidê. Çi cezê didê bira ew bidê. Lebelek yek destê xwe bavê ez qebûl nakim. Wê çaxê îja Memo radibû mîr destî wî digirtû da bê zindiya. Eywa! Yanî maşallah derbo mesela wan we tev ji ber kirî tev şehrê wan. Xuyayî dwarê şehrat jî ê helbesta cî hûn şehrezan in. Wella bi berê digotin ji bîra We digot jî. Erê ê Melayê Cuzeyrî jî. Yanî ana jî hûn ji ber tune nê Melayê. Melayê Cuzeyrî jî. Dawiya bernameyê de me yekê bo bidin gotin wexta. Yanî te dî dibê hûn çûn ser dibê ser ava şêrîn tum qelebalix e. Erê erê. Hedîs Pêxember aleyhî selam. Allahümme salli ala seyyidina Dibê hûn leqayê baxçeyê fêkî bûn dibê ji fêkiyê wê bixwin îstîfadeyê bikin. Yek dipirse dibê çawa ya Resûlallah dibê Baxçeyê fêkî ehlê ilmê ne ku hûn çûn ji wan îstîfade bikin. Ê maşallah ê we muxtarî kirî we axatî kirî. Allaha şükür ya Rabbi. Alimên jî. Qasî giraniya Xwedê. Em ê ji înşallah şerek Melayê Cezerî. Melayê Cezerî. Di dawiya bernameyê de em ê we bidin gotin înşallah yekê. Xwaze ez ê nuha bêjim. Ê bêj hema bêj ka kerem ke. Dilo mizgîn li te şa be ku sultanê me dibê. Şiklê stran qey. Na dilo mizgîn li te şa be ku sultanê me dibêtin. Ji min bawer ke ji min bawer ke peygamî seher mizgîn li min pêda. Hero derdê mezin firqe cîger sot a têşê da dil cihê sebrê nema çenda ferec min dî di sebrê de. İnna Allaha ma'a sabirin. Ferec bele. Ferec Walla xweş gotî. Xwedê Teala rehma xwe li miriyê wî. Amin amin amin. Mêrkê zana min e. Ulemayê İslamê. Ez benî Ustaz Hacî Mahmûd. Xwedê ji te razî be. Ji mêrkê zana re kes zirarê nabîne. Ji faydê pê. Rast e. Mêrkê nizam felaket e. Yanî ez dibêm zana heyvanê erdê. A, mêrkê zana kesek zirarê jê nabîne. Hellezîne ya'lemûne wellezîne ma la ya'lemûn. Ma zana û nizam wek hev in ya. Yanî pêşiyê me jî dibên hemo hecî dibê ji zana bipirsin û ji nezana bitirsin. Însanên nezan tehlîke ne. Yanî ê ilim û îrfan pê re hebe ji welatê xwe re, ji însanê xwe re, ji bölga xwe re. Mêrkê zana zerar jê çênabe. Mêrkê zana tu carî zerar çênabe, ji nizana çêdibe. Îja em wiha jî ew ilmê ku xwendî û min dixwînin yanî. Bi Xwedê çavê min jî nabin muzakera wê Yanî ji bo ji bîr nekin. Na ji bîr kirin tune yê yalniz elhemdulillah anha Çi tiştekî mihliyanî ji adaba dinyayê, ji urf û adetê, ji zanebûnê, ji ulfiyetê, ji îhtîrama ji insana re min tev dij ilmê hilanî. Min tev dij ilmê hilanî. Yanî ilm ji wir bû wek xezîna giranbuha. Xezîne erê welleh. Xezîne. Heqîqeten jî Yanî Hezretî Elî dibê hûn çi bikin li ilim dilê bigerin. Yanî kesê dest avêtiyê ilmê poşman nebûyî. Dinya xwe jî tê de ava kirî û axireta xwe jî tê de ava kirî. Tedî di wî warî de malûme we yî Pêxember aleyhî selatu weselam ez ne şaş im ji Ebû Zer re dibêjî. Dibê ey Ebû Zer heger tu dinyê bixwazî Divê li ilim di îslamê dilê bigere bi ilim û di axiretê jî bixwaz divê tê dilê bigere. Yanî kesî zerara xwe ji ilmê nekî. Ew dema gi civat digeriyan gundiya ji ilmê we îstîfade dikire. Elhamdulillah. Yanî di warê dînî jî Elhamdulillah hezar car şükür erê. Anha jî anha jî wexta dihukime te got. Wezîfeyê dînî wezîfeyê dînî me re dibêje baba kur baya ne rast e baya ne wek te yê baya. Xweda Xwedayê me wer rê gotiye, pêxember wer rê gotiye. Anha anha ez benî nuqsaniya gunda Belê. En a mezin tunebûna melayî. En nuqsaniya mezin ji gunda re tunebûna melayî. Wexta gund bê mele bê nuqsaniya wî gundî pir e. Çingî ana ferdû eyn heyî, ferdû kîfayet heyî. Ferdû kîfayet kîjan e ana me bi cimaetî pelpêşiya me kerem kir, me limêj kir. Heger li gundî ya cimaet nebaya ew ferd ji ser gund rabû. Rabû çû. Yek bike kafir. Yek bike du heb cemaetî bike ra. A ana fe û ferdil eyn ew e li mêja sibê gerek tu bike, a nîro bike, a esr bike, a îşayê, a mexrib bike, a îşayê. Ew e tu gerek tu bike. Ew e ji ter ferz li ser te. Hema ferd û kîfayet li ser gund e. Ser wan radibe. Ser gund gişî radibe. Anha azan tê xwendin, Heyya alel felah, wer qenciyê, wer piyaqijiyê, heyya alel selah, wer limêjê. Ev pênc wexta tê azan bi gund tê xwendin ne mutlu. Yanî nuqsaniya gunda îro ji gunda re tunebûna melayî. Emma ji bo Xwedê. Emma ji bo Xwedê tu çi porxoran bê çê dikê, bê melê we heyî tune yî. Ku tune bî jî bê mele bî. Pirsiya min ev weta xwe dibel vir dibin ha. Dibe. Melê we jî heyî. Melê me jî heyî. Pêş zaroka jî. Erê erê Quranê jî ji xwe zaten yekî me hebû. Min got mele hebkî wa min got bi Xwedê nege ez ji bo ez ê vê çîka ji te bikim yaşliyê we re. Belê. Biraziyê min tê zaroka bi elmin xwendinê. Ê dua jî hat Ew qismetî wî rabû çû. Yekî din hat ewiliya got min got min e tê zaroka bi elmîn tê yanî tê bi elmîn xwendinê tu na elmîn xwendinê ez benî em ê açiq ji hev re bêjin. Çimkî ana tu ji min bê ez yextiyarê gundim yaşliyê gundim tê îznê ji min bixwaz tê bê ez ê bêm û ez ê bêm jî werê. Îja ka ez ê ji te ji bo çi bêm werê. Ela tê bê li camiyê azan bide amenna. Lebele ev zarokana gerek Bielimin xwendinê, bielimin Quranê, bielimin limêjê got temam. Çi bazara me lê ge yanî emrê min têra me lakî dijî bike illa ez vê bazarê baş dike çünkü çima ama hecî yanî rîspiyê gund bi zimanekî de em bêjin pêşkeşê gund şivanê gund roja qiyametê wê ji xwe hesabê xwe bide ê amelê xwe ji xeyrî wê Wê hesabê keriyê xwe jî bide. Te dî Pêxember aleyhî selatu weselam dibê kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetih. Dibê îca dawama hedîsê dibê rîspiyê gund, serokê gund dibê ji gundiyê xwe, mezinê eşîrê ji eşîra xwe. Birê me ana. Yanî hûn jî mes'ul in. Ez benî ka vaya seydayê me li Xelîlê Sêrtê yê, ka Mela Ehmedê Xanî yê, ka Melayê Cuzeylî yê, ka ev şiirkaya Wellimbar. Ez ê vêya bêjim. Belê. Kî anha ji mêr kir dibê ji ferdan nesba îmamê ku dîn hizb ket ji mezlûmê rabet muîn heram e li xelqê xurûca li wî welew ku çi cewrê bibînî ji wî. Yanî ji toplimê re ji îslamê re mezinek lazim e. Kesîn lazim e. Ji bo çi lazim e? Ji bo wî miletaya ji Ji zilmê muhafeze bike, ji nebaşiyê wî muhafeze bike. Yani wek şivankî keriyê xwe ji diza û ji Erê erê kullukum ra'in we kullukum mes'ulun an ra'iyet. Îja ana tu bê emriya yanî heram e jî tu bê emriyayî bike. Heram e li xelqê xurûca li wî. Welew ku çi cewrê bibînî ji wî, welew çi zehmetiyê jî bibînî jê heram e. Wek wî mezinî bike, wek mezinê xwe bike, wek yaşliyê xwe bike, çawa wek te. Wexta ew insanê ki heqîqetê ji te re bêje bike. Hema ji te re bêje heşa her diziyê bike û her şev têke malê xelkê û ewa na. Ewa mîrat. Rastiyê diya Xwedayê xwe nas bike Xwedê Teala ev vê ji vê çizgiyê hez kirî. Yanî te dî pêşî jî dibên hema hecî dibên Xwedê tu mala bê sermiyan neke. Gundê bê sermiyan, eşîra bê sermiyan heqîqeten jî belal e. Yanî tu nizan wek bomba saet. Felaket e ez benî felaket e nizanbûn felaket e cahilbûn ne mişter got çi zirara çê dibi ji nizaniyê çê dibi. Hemo hecî we bîska de we behsa çeçena kir. Çeçen we got malek li vir hebû. Li demekê wê wer bîra we jî li Qiziltepe mehella hema hema awan bû. Ana nemane ez dibim çeçen. Nema nema. Tek ana yek mayî Rehmî. Rehmî mayî. Diyazî İşler Müdüriyê. Müdür Müdürê qaymeqam ew mayî wekî di ê de giş çû Yalawa û çûn ji vir Qiziltepe çûn erd firotin. Yanî berê erd merdêwan jî li vir hebû. Erdêwan giş erdêwan. Ev dewsa vê îpek Îpek Xestexanesî ê Mensûr Yeşar Özdemir bû, ê wan bû, ê Salihê Receb Axa. Ew paşgir tune yî qompîna îlçe tarim û heyanî çem ew giş ê Salhê Receb Axa bû. Li Viyalî giş ê Ziya Wizî yî Tirk wê rojê sala wê salê firo du sed dolmî bûn. Yî wan bû yê çeçana bû. Qiziltepe giş ê wan bû. Ê wan bû. Giş ebeden dolime kesî Wana ji Çeçenistan hatin. Çeçenistan. Herba wan û Rûs hat. Herba wan û Rûs hatin vê dera miltecî olara. Hineka ji Eyn Sirêşkê, Eyn heya Eyn Sirêşkê jî ew ji Eyn Sirêşkê jî mintefî bûn yan ji Urfa, mintîqa Urfayê li wir da wan. Ê me ev gundê me bi xwe ê Çeçana bû. Xirbê Belek ê Çeçana bû. Xirbê Belek ev Xirbê Belek Sarî jî em dibêjin. Ew jî ê Çeçana bû. Bûnasê wan bû, bûnasa dinê wan bû. Digot zimanê wan jî bi ê xwe diştexilîn û yan jî. Erê wa. Yanî bi zimanê Çeçenî. A bi zimanê xwe ne bi zimanê yanî wexta ki Bi hev re dipeyîm zimanê xwe dipeyîm. Gi li kî re bana jî bi hev re zimanê xwe dipeyîm. Û digot pir mêr bûn. Cesareta. Digot pir mêr bûn yanî îxtiyara xwe behs dikir. Wele mêrbûna wan cesareta wan hebû. Hebûn digot. Ema hecî li ev gundê dor Mewîjo kîjan qebîle hene mesela gundê der dora we? Va nuha li cem me paş me belê hey kosekan e. Kosekan e. Mervê wan li Sûrî jî pir hene. Malek tenê li vir heye. Girbelê mesela hey. Girbel Girbel dûr e. Ew emerekî ne. Ew emerekî ne. Wiya lî zivê ew xelecî ne wana. Kîkan em dibêjin li vê deraya li vê deraya vay kosekan e. Belê. Anha mezinê wan jî Hecî Hisên e. Belê. Ehmedê. Belê. Hecî Ehmed, Hecî Hisên û mezinê wan e, yaşliyê wan e. Belê. Û li vê dera va Elîxan yanî Heremreş. Belê. Ew jî em Elîxanî ne yanî ew jî. Ew Elîxanî jî ji vir in ew jî yanî eşîrên. Ew jî lê vir in. Xirbê Belek jî li vê Hamedîkî ne ew jî eşîrên va dinya me ne. Melho. Ew jî dibên em bermekî ne. Va ew jî cîranê me ne, sewimlî nêzîkî me ne. Zorava ji Qesircerran e. Qesircerran gundekî Binya Mêrdîn tune cem Bikêrî. Dîtî ye, Binya Mêrdîn e. A Binya Mêrdîn. Ew wana ji wir hatine Qesircerranê me ew Qesircerranê. A cîranê me ev in ez bin. Belê. Eleqeyê wan xweş in. Xweş in ha. Çûn û hatina me bi ser Yani ew wek ber wek berê berberiyê eşîra nemane. Na na înşallah nemane û Xwedê Teala înşallah wî ha wî jî dirêj neke bi qeweta Xwedê. Tedî berê dijminayî bû, sala dewam dikir û çûn û hatin tune bû, di riya vir derbas nedibûn. Ew yan nemayî di Ewa rojê hanê barişek çêbû bûnas vay me eşîta li vê dera nêzîkî me ne. Wela ba min jî kirin her du ciya jî ba min em çûn sulha wan çêkirin li wê mowa perqî nan çêkirin hev hatin ya min ew senatorekî wan hebû Cemîl ew jî hatibû ya min Xwedê Teala înşallah we ji hin kar bi örnek kir way dawa wan çê 28 sala dewam kir. Em meselê sulhê şon nav dem yani. Erê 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 wela dişînin camêrê wek hazir. Çawa xwe dibêjî Yanî te dî Pêxember aleyhî selam malûmê we jî dibê dibê ji wir tişkî bêjim dibê ji limêjê û ji rojiyê û ji van îbadetê hûn dikin bi xêrtir ê. Sehabe dibên bêj ya Resûlallah dibê hûn nabêna însana çêkin yanî sulhê di nabêna wan de daim bikin qaim bikin dibê ji wir ji vana jî çêkin. Rast e sulh seyyid el ehkam seyyidê her tiştî ye mezin seyyid maniya mezin e. Yanî Yê weko jî di herêma Çernobilê. Ez benî ev Xwedê hifza me re bike însanekî wexta ne min gotî ne te gotî yanî ne însanekî û Xwedê Teala dibêjî ve îza hekemtum beynen nasî fehkum bil edlî gerek bi însan re edalet hebe. Walla rast. Edalet hebe. Rast. Ama ez ji bo hinka ez te rabim te di wê derenceya xim ez bêm walla merivkê Hecî Mehmûd îstad teadeya xwe rê kirî ya wa kirî ez rabim ê çi Quranê de dibê dibê kîna wê li hember qewmekî bere wan najo bê edalet. Erê rast. Yanî bi edalet bêre hukm. Erê bi edalet. Hema hecî bi rastî ji sohbeta te em têr nebûn. Xwedê ji te razî be. Yanî Ez jî ji dîna we re hûn hatin ser çava an we sala. Yanî xwezî de dema me hîn zêdetir ba hîn me bi wan sohbet bikira nexasim jî ev helbestê ku ji ber kiribûn pir bala min kişand ez bawer im Bala temaşevanan jî wê kişandibe. Înşallah. Evê ku ji Cezerî û ji Feqiyê Teyran û ji Melayê Bateyî we ji me re pêşkêş kir. Anha ji kurmanca re warê mêrkê kurmanc pir zekî ne. Belê. Pir pir zekî ne. Şîreta te li wan çi ye? Şîreta min li wir e hema bira. Mêrê Kurd yanî. Ew ji mêrê Kurd re bira. Yanî mere xwe zanibe. Belê. Mere xwe zanib ki çi mere çi qîmetî de yî. Belê. Û riya Xwedê bi riya Xwedê wenda neke. Xelasiya me jî bi riya Xwedê. Riya Xwedê. Ev riyê di boş in betal in. Zaten yekî terka riya Xwedê kir çû dev û dev. Çû li bin wê dîwara dikir. Xwedê hifza me re. Belê. Min ana Xwedê Teala Ayeta Quranê dibêje ez benê. Belê. Ve le in şekertum le ezîdennekum. Rast e. Heger tu bişekirîni bêle hewen teden yok. Ha wala rast. Ha hewen teden yok. Rast. Car dijî vêya dibêje ma qey ev rûniştin û ev xwarin û ev av û ev mekîne û ev filan. Sümme le tuselunne yewmeidin anin neîm. Ma qey ez ê sual nekim ji vî nemetêk min dayî we. Evana gerek bîra me re bê. Ya kurmanc bîra diyayî bin. Ne bi xwe hema Tu layê filan kes e, ez layê filan kes im, ez ê wa bikim. Te ne erd rast kirî û te ne çiya çêkirî ya, Xwedayê xwe di bîra xwe dibînî ya. Allahe duşin ya. Erd çêkiriye, ezman çêkiriye, çiya çêkiriye, çem çêkiriye, av çêkiriye, behr çêkiriye. Şivane sane Xwedayî. Ma Hecî em gelekî Ya ehlen we sehlen ji wir heya vê dire. Dilxweşiyê xwe û pîroziyê xwe û spasiyê xwe pêşkêşî we dikin. Estexfirullah ser navê televizyona rehber û nûner û xebatkarê wê. Tu televizyona xwe tev de. Dilxweşiyê xwe û spasiyê xwe pêşkêşî we dikin. Heqîqeten yanî sohbeta we em têr nebûn. Bes em hatin dawiya bernama xwe dema ji bo Ez ê vêya jî bêjim ji kurmanca re. Kerem kir. Şîrazê lina firsa kêşa elema işqê Mela te pirî ewcan hafiz bike pê meşqê Lakin mu kirasek dî nûrû şeveqek tê da Dê ba yekî kurmancî raçan di Cizîrê de Ev jî şîra Mela Ehmedê Cizîrî. Ji destê we û zimanê we re quwetî. Gelek gelek xweş bû balkêş bû. Kurmanc kurmanc zekî ne. Yani dermanê wan gotî. Evet. Dermanê wan pêşkêş kiriye. Xwedê rehma xwe li Seydayê Cezerî jî bike. Cezerî kerê wella. Belê temaşevanên hêja em li gundê Mewîjo bi navçeya Qiziltepe bi girêdayî em mêvanê apê xwe yê Hecî Kemal Ertaş in. Serçav. Bi rastî ji sohbeta wî em têr nebûn ez bawer im hûn jî têr nebûn lê belê dema ji bo me hatibû veqetandin bi dawî bû. Ji ber wê em jî bernama xwe li vê rê bi dawî dikin. Heta hevgihîştina bernamakî dê tengî û taliyê nebînin. Her şad û bextewar bin, emanetî Xweda bin. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.